Jina Adem Hêwa hemle derket kurek anî û got, Min ji Xudan meriv stand. Û ewê navê kurek danî Qayîn. Pêra Hêwayê kurek jî anî û navê wî danî Habîl. Ew mezin bû û bû şivanê pêz. Lê Qayîn erd bêcer dikir. Wextekê şûnda Qayîn ji berê erdê pêşkêş awa gotî diyarî da Xwedê, Habîl jî ji nava kerê pês nixurîk anî. Xwedan pêşkêşa Habîl qebûl kir, lê ser Qayîn û pêşkêşa wî de venegeriya. Qayîn hêrsa har bû û pirçê xwe kir. Xwedê jê pirsî, Tu çima hêrs ketî û te riyê xwe daxistiye? Xwedê gunê Qayîn jê re got û da fehmkirinê ku gerekê bê afûkirinê. Û çawa belgê dara hêjîrê nikaribûn gunê Adem û Hêwayê veşartana, usa ji hediya pincarê tu car nikare guna veşîre. Xwedê gote Qayîn, Heger tu ne qenc bî, usa ye gunê te heye. Qayîn li gora xwestina Xwedê ew neheband. Bîbliya dibêje ku Habîl pê hediya xwe îmana xwe ya rast da kifşê, lê Qayîn na. Bîbliyayê de Xwedê gelek cara eyan dike ku bêyî xûna qurbanê gune nayê afkirinê. Lê Qayîn usa jî gura Xwedê nekir ku hediya dilê wî re banya, lê birê xwe Habîl gunekar kir. Çaxê ewana kewşên dabûn ew rabû û birê xwe Habîl kuşt. Paşê Xwedê ji Qayîn pirsî, Birê te Habîl kanê ye? Lê vegerand got, Nizanim, çima nobedarê wî me? Xwedê got, Te çi kiriye, hêwarza şikiyatê xûna birê te ji axê gihîşte min. Niha tu ji wî erdî nifirkirî bî yê ku devê xwe vekir û xûna birê te ji dest te qebûl kir. Paşê Qayîn ji hizûra Xwedê derket. Negudariya wî ye hindava Xwedê de mêrkuja pêşin û malxirabî anî. Lê Xwedê dua dirozge Adem û Hêwayê kir û gelek qîz û kur dane wan. Pey gelek sala re zuretên Adem û Hêwayê di dinyayê jî bûn. Xwedê dît ku pê gunê meriva xirabî tijeyî dinyayê bûye û nêt meremê her kesî ser xirabiyê ye. Xwedê hêrs ket û got, Ez ê van merivêd min xuliqandine ji rûbarê dinyayê inda kim. Lê merivekî navê wî Nuh kerema Xwedê stand. Ew yekî rast û kamil bû, çimkî gura Xwedê de diçû. Hingê Xwedê gote Nuh, Axiriya hemû meriva hatiye, çimkî bi neheqiyet wan dinya tijî bûye. Lema ez ê wan ji rûbarê dinê tevî hemû bînbera inda kim. Lê tu xwe re gemîkê çêke û tê de navbiriyê bide. Ji derva ve û hundir ve jî qîr ke. Dirêjaya gemiyê 300 gav be, berayî 50, bilindayî jî 30 gavî çêkî û derîkî ser daynî. Tenê tu jina te Hersê kurê te û jinê di wan bikevine gemiyê. Usa jî ji her cûre heywanetan nêr û mê xwe re hildî cot cot, lê ji yê paqij heft heft hildî. Wextê çêkirina gemiyê Nuh digote Merva, Vegerine ber bi Xwedê! Belkî ew we bê remê û hûnê inda nebin. Lê wana hev re qerf fêxan Nuh dikirin. Nuh mala xwe ve baweriya xwe gotina Xwedê anî û wexta ketine gemiyê û derê gemiyê Xwedê xwe xwe dada. Paşê Xwedê 40 şev û roja baran da. Li ser dinê ber bilind bû. Avêt bin erd dane der û hatin gihîştine gemiya Nuh. Gemî ser avê ket. Av usa bilind bû ku hemû çayê herî bilind jî nava xwe de veşarta. Hemû bînberê li ser dinyayê xeniqîn. Meriv, teyrede, rewel, şûlikê erdê û hemû bînber qir bûn. Avê 150 rojî dinya girt. Lê Xwedê Nuh û hemûyê di gemiyê de xay kirin. Xwedê li ser dinyayê bar rakir û av dest pê kir kêm be. Av bere bere kêm bû, gemiya Nuh danî li ser çayê Araratê. Xwedê Nuh re xeber da got. Tu û hemûyê tevî te ji gemiyê derkevin. Ewana jî derketin. Nuh ji kevir bona qurbandayînê sifre çêkir û Xwedê re hedî da. Xwedê dua dirozge Nuh û kurê wî kir, got, Xwe havên bin hev zêde bin û herin dinyayê tijî kin. Û hemû bînbera ez mîna şînayê didime we çawa xwarin. Kê ku meriv bikuje dewsê bira emrê wî jê bê standin, çimkî meriv bi dilqê Xwedê hate xuliqandinê. Xwedê got, Awa ez peymana xwe tevî we girê didim, tevî zuretêd we û tevî hemû bînberê tevî we re. Ez êdî tu car dinê nakime ber û pê wê qirra meriva û heywana naynim. Min keskesora xwe danî nava ewr de wekî nava min û we de bibe nîşana peymanê. Çaxê li ser erdê baran bibarînim, ez ê keskesorê bibînim û peymana xwe bînim.